Yasa jimareyek ya rêkxirawên nehikûmî li Herêma Kurdistanê ku li sala 2011 hatiye dariştin, sererayê wê çendê ku ta niha hemû birgeyên wê nehatine cêbecêkirin, çend kêmasî û xalên lawaziyê jî tê de hene. Ji pêxemetwergirtina boçûnên rêkxirawên civakê sivîl parêzgeha Duhokê û gengeşekirina wan astengên dikevine di rêya karê wan de û çawaniya hemwarkirina yasaya navbirî, bazineke gengeşê li Duhokê hate rêkxistin. Mefrûza hemî munezematê di mujtema medenî wextê tiştekî tînin bo canibê însanî yan misaedekê tînin mefrûza gumrik ser nemît. Bes heta vê lehzê ev qanûne tetbîq nekiriye. Duwem me dibêt wekî munezematê di mujtema medenî ev yasaya bi hezapîrê ha bête tetbîqkirin. We yasa jî daîmen mirov in çêdikin, munezemat in çêdikin. Yasa tête gorîn gel wextî. Yanî heta hinde feqrateke tê de lawaz bin ew bin em mefrûza wekî munezemat mihawle keyn vê yasayî texîr keyn. Wekû jimare gelek rêkxiraw li Dihukê hene, belê wekû rol û karê wan yê meydanî pitirîya wan diberze ne. Hindek ji wan civak piştguh avêtiye û hindekên dîtir jî taybetmendiya xwe ji dest daye. Û rêkxiraw jî hene ku têgihiştineka dirust bo karê xwe nîne, belku hindek ji wan nizanin beyannamekê binivîsin yan jî peyamekê bigehînin. Fund nîne, de'm nîne, lewma ne jî û nizanin de'mî jî bînin. Gelek ji wan nizanin propozala binivîsin, gelek ji wan nizanin peyamekê yanî beyannameyeke dirust binivîsin. Lewma ne jî çavê xelkê de sengê wan nehemiya teb'an. Pitirîya wan ev ê nû hişte serdemiyane ne ji ber ku jimareyeke zor e rêkxirawa ye. Heman dem jî de hindeka ji wan navê rêkxirawê ji dest dewê dibîne wekû cihê kesayetî û bi tenha yanî bo navî bi tenê ku em dibêjin decoration in. Di heman dem de çendîn rêkxiraw hene ku di çarçoveke hizbî de kar dikin û her çalakiyeka partên deselatdar pê baş bît wê çalakiyê encam den û berovajî. Bo nimûne piştî rîdanên Şêladizê, zorbeyê rêkxirawên civakê sivîl Dihokê di bêdeng û bêhelwîst bûn hember desteserkirina bi dehan rojnamevan û çalakvanên medenî. Pitirî 4000 rêkxirawa me li Kurdistanê hene. Eger bes em şên bêjîn hema bes berpirsê wan bihên ser cadê gele cara bibine êk dê guhorînêt mezin li herêma Kurdistanê hête kirin. Bes cihê daxê ye pitirîya van rêkxirawa bi ser layenê siyasî ve eger layenekê siyasî Gotê çalakiyekê bikin dê encam den eger ne dê xwe bêdeng kin. Evê dîmahiyê çendîn kes li Herêma Kurdistanê bi giştî ji layê desthilatê ve hatine binçavkirin, girtin, em şên bêjî gele cara heta êşandin jî. Bes em dê bexdeyne evan rêkxirawa çav û guh û devê xwe hemiyê digirtîn yê bêdeng bûyîn. Pitir ji 4000 rêkxirawên civakê sivîl Herêma Kurdistanê hene. Lê ji ber hevrikiyên hizbî ta niha neşayne bi êk deng û êk araste kar bikin û fişarê dirust bikin û hikûmetê neçar kin çaksaziyan biket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.